گوندê Qereqoy ya Jorîn gundekî Kurdî ye li Rojavayê Kobanê bi 15 kîlometran dikeve. Nêzî çel malî yan çel xanî lê hene, hemû Kurd in. Neşteciyê wê bêtirî 400 kesî hene. Çandiniya darên fisteqan dikin. Bi 10,000 darên fisteqa lê hene. Tê gotin got nêzî 50,000 darê fisteqa lê hene. Tiştek balkêş di gund heye, bîrek pir kevin di vî gundî de heye. Ev agahî gihiştin me ji hêla kurê gund Hüseyin Hesen Alî û ez bi dengê xwe dibêjim, ez Alî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê Silav Rêz bo xelkê me gundê Qereqoy ya Jorîn û hemû Kobanê re.